باش تماشاوان هجا دیسا روزه کدین پیشمه کدین باوای کدین به برنامه نوا امیری روزی به من مهمانی مالوه هیوی دیکن امیری روزی به هر ردمه که خوش و رنگین در باستن جبر کو مهمانه که من گله که جهنرمند که بدن خوی خوش ایرو یه به مهمانی مالوه امی بستان خوی بخلی به خوی ایرو لگل و بن وجی کارن بریا تلفن تبلی برنامه ببینم کارن دافازم خوی نرین خوی مره پار بکن یه حواله مر رقمین هجمارن تلفنی بن اکران در باست بکن امی تلفنی و گله که خوش ببین بری که از دست برنامه خود کم از دخوازم به قلیب کنو هاتی دستیمه برنامه خود بکم قلیب رونیا روزی بوره اینها ام به هر تماشا بکن. هجا مبهر قلیب امرونیا روزین تماشا کرد قلیبک زاروکا بوش روجوای کردستان هاتو ام وان زاروکا جدلو جان پیروز دکن جبر کو اندویژن زاروک پیش رو جامنه بلی تماشاوان هجا وکیم سری برنامه خود جگوتی ایرو مهوانه که من گله هجا هنرمنده که جیب من دنگی خوی خوش ایرو برهم خوی مهوانه ما ام دخوازن غازی گلبهار قابجی بکن سری گلبهار بخیر هاتی گلکس پاست نخیری دبه خیرم که چاوایی؟ باشم ولت چاوایی؟ ایشی باشم گلک سپاس کم. تیرو میهمانم برنامه نوایم گلک سپاس کن گوته تبلی برنامه مبویی
Terengek sarsa reti ken musaf gelek başı. Gelek spas, ez gelek spas derim ji bo ku ve gazim kir ve fırsat damın. Em gelek spas dikin. spas derim. Em yürüse ben hem atay nu bağırın şöyle serjiyanate çan döneri. Lid xazım iru em Stran. saneki de Tamam. sevekin keremke bir em bağırın. Tamam, serçava.
باش گلک سپاس گلک سپاس. امی سلام سنا همو کباخ من لی خازن سری ده گلک تماشامان شو تناستکن امجی تناستکن لبی ساجر دوی گلبهار ام بفرسن گلبهار کیه جی کویه چوا دست بجیانا موزیکی کرد و کرتاسی و سب Barkiye Gülbar Kavcı. Jmerdin yeme. Le İstanbul'e hattım dünyaya yolu vermezim bu me. بله Vekidinci min çarda salibim min dest bu müzik ekirliğine çemen alanda çandı Mezopotamya. بله U juve rojeda hin ezber devam dikim. هیچ بدام دکی بدام چی بیه دی سام خواست سو بری خو بدن او بری 14 سال تو 14 سال تو دست پیکر تا چاوا دست پیکر یعنی او کس چه تاثیر سر تک کد دست موزیک بکی Beri jiş xwe ji ber ku ez li neçeme bûm dema neçemelûr ve bû koma zarokan hebû mezrevotan car caran ez diçûm wê derê Belê. jiş xwe lê berdewamiya wê gelekî nehat paşê dema sinekî garîbûm ku bi tena serê xwe derkevim û biryaran bidim wê demê min got ez dest bi müzîkê bikim min gelekî dixwest ji ber ku ji çûkaniya xwe min gelekî dixwest بله Ve demê dersên gitarê dest pê kirbûn li neçemê min dersa gitarê dest bi müzîkê kir ez dikarim wisa bêjim û paşê jî berdewamiya Berdevam wê dema mirov têk heverê diçe yani. بله پکی او خوشبونا دنگی ته او یعنی چخو تزانی بو آن هنه کا گوت گو با دنگی ته پر خوش گرت موزیکی بیجی جی Bi çûkanî de min digot herkesî digot xweş e ama dîsa jî ev fikir di serê min tune bû ku dengê min xweş e û ez dikarim gelek tiştan bikim tiştekî wisa di fikra min de tune bilê dema ez lîseyê de bûm بله mamosteyê minê müzîkê Müzikê. gelekî de eciban tu gelek hewl dida min ku ez stranan bêjim dixwest ku ez têkevime konservatuarê jî bi desteka wê تا دست پیکر من fêm kir ku belê heger mamosteyê min wisa bêje demek ki deng ronahiyek dim Rast e. dengê min de dîtiye wisa dibêje û paşê jî bi strana jî berdewam kir ez. وقتا دا دست به نچی میکر ایدی بود تا گلک سالندریش تا کار کر اند خوازن اینکه نوان سالات بنرن دو نوان سالات دا چیکر کجان کمادا تا جهگر دو تا چاوات اب سری بخوا دست به موزیکی کر Valla ber ku tu jî xwe dizane neçeme bi tevayî gelek beşan de xebatan didomîne wê demê jî karê müzîkê jî rastî li neçemê zêde bûn û gelekî enerjiyek mezin jî tê de hebû. Potansiyelek pir mezin jî de bû, wê demê. û gelek proje jî tê de hebûn. Min jî hinek koman re ez dixebitîm lê ya herî zêde ku ez dêde min xebatê xwe meşandin koma ismîn bû. Bu dest salî bûm ez guman dikim dema koma ismîn me dest pê kir. هر کسی کمی وری بیرامج بر کوگ راستیش او جن او herkes hafte bir کمونال او هر براسا پر خوش خویا دکره Erê me böyle dest pê kir ez dikarim wisa bêjim yên din tiştên biçûk bûn projeyên biçûk bûn lê koma ismîn gelek salan me bi hevdûre xebata xwe berdewam kir. Wekî din jî tu projeyên din jî hebûn. û paş dema ku koma ismîn belav bû ez guman dikim sala 2004 bû. Me dîsa em çar jin hatin necem hevdûm. بله Du sala dîsan bi hevdûre xebitin paşê dîsa ew jî belav bû dema belav bû ez jî ji xwe neçeme qetiyam بله û hinek navber min da ez dikarim wisa bêjim nêzîka 5 sala. yani تو سخواست آنج بر خود Yani او jiyan wisa atmosferek. bû atmosfera ku ez müzikê çê bikim nema bû min digot qeynemaye. اری Paşê min dema ez li ser fikirim ku min got ev di hişê min de wisa çêbûye. Car caran min rov dîwaran dixeber xwe ne ku Gelek dîwar li rast ber e. te hene. Em gelekî wê em bi xwe wê çê dikin. راستیش فکریم رو دوستا شد به Erê erê. 5 sala wisa navberek min da ne bixwestim bû mixabin. Derfet tune bûn û wekî din jî me got ev enerjiya berê jî tune bû min digot eydê ez nikarim. پشتیوان 5 سال چاوا تا گو گرک گل بهار دست پی بکم یعنی او فکر چاوا هات Ev mamosteyê min hene yê denk بله Cahit Murtezaoğlu
şuha gelek ji dengê min hez dikir her carê digote gulbar were gunehe dengê te were dîsa ez bi wî re xebitîm yani tamam mirov her tim dixebite lê divê tiştek derkeve dema tiştekî jî dernexe wê demê dîsa gelek pirstên serê wî ez çi dikim tu tiştekî çêneke tenê xebat jî bi serê xwe derbas nabe ji jan wisa derbas nabe yani gelekî digot albüm çêke lê mejiyê min derû nedin ji xwe tûcar fikrekî min nîvîsa qet tune bû yani ji berê de ji ber ku ez her ji xebatên kolektif dikim yani xebatên komî ez gelekî niha jî bêjine min were em komek bi hevdûra ava bikin em bixebitin lê em ê baş bixebitin hiç ez ê çavê xwe bigirim û herim yani hiç tiştekî min nîvîsa ez gelekî hecê dike me fikrekî min nîvîsa tune bi dema em axivîn ya gote divê hebe tiştek te albûma te paşê ez ser em axivîn û fikirîm wekî din ji min ji xwe stran ev jî çê dikirin min got em dest pê bikin kahve çi bibe em sa diyemî te güzel bikin ew Bektaşiyan ev jî straneke bi goranî zaravayê goranî ji serencamê pirtûka serencamê ye çend malikim em dure ser baxıve tamam
رنگ دار میشم ساعت خوش گلک سپاس راستی sana Kur'an'ı bu. Ama Evet. tepir başı telaffuz kırıyor halide. جبر کو از گلک حجی دکمه ج لهچین کردی همویان وکیدم فارسی Diyor halde lekoli nekteyi bavardakin balla tepir dikşi. اره گلکی دکشینه Mesela ben bakıyorum. Tamam. Sen de kazım edeyim mesela ben hem ata benim Gülbahar Kavcı sebep hem sen tamaşaman elime bikin. Bas ben hem gerek baş şey bu gerek zaman okey Gülbahar goti gerek zaman hati karanın tede kandiyi Gülbahar. Ez de kazım Gülbahar hani kese ben hem ata bakıyorum. تمام Ben hem ata ki çen sana pekti çen san yen kesana an yigote hani müzik ez bavardık müzik intete de hani. وقت آرانجرات بکیره خبیتی چی خواده میده واسه او چی رو که بر هم یا واسه اشته گودار بکن devam ego tamam emedi دست پی دکن بله شما من گول saat ماربون tekede az gerekli bir samimi garım bejim saat tekede mi hem repertuar topkır paşamı febkir kur bejbere de serimin de he yani fikir meğerse ناو واب بين ساعة تقول من سكنة ما تنسكنة أصلا yani فكرة ده تشتن شو هاي وانت خبيتي ديالي ده paşa fikrim go eri demek fikrimin de he bu ku Rastı. de saat tekede min repertuar amadekir yani haş stran mı بله çarevan kurdine navan çaranda yek goraniye بله و دو stranên helbestên Farsî ne zû savêjim nevêjim stran بله هذا û helbestek Pîr Sultan Abdal e û helbestek jî Füzûlî ye. بله Ez bi her derê كلام كبير serî de min dixwest ez her carê dibêjim dîsa jî bêjim min dixwest ez helbestên Melayê Cezîrî çêbikim. Paşê dema mirov dikeve nav edebiyatê û helbestê falan dixwîne tu ferqê di nav berawan de nabîne û her tişt qas girêdayî hevdûye ev tesîrekî gelek mezin li ser mirovan dike yan jî gelek tesîrek mezin li ser min kir û fikrek wisa derket ku madem ev her ev helbest hemû madem yek tiştî tîne ziman çima em wan nakin albûmekê de بله tamam yek Mevlana gotiye yek Mela yek Pîr Sultan gotiye yek Filuzûlî gotiye lê naveroka wan ew qas fikrê wan yekin naveroka wan yeke tenê ziman guheriye wekî din tu tişt neguheriye أو دبين تصفف هنيك يوصل أجي. فر كور gelekî kur û gelekî mirov bi qewet dike ji ber wê min got ez vana bînime cem hevdû bila li cem hevdû nas bikin بله يلك باش يبوي باكش يبوي براستيجي من بخوجي قدر كر وقت قوتي يعني هر تشت او دبي علي باش نشاندان تشكي جلك باش يعني او دبي سامرو پر كور دبي براستيجي peki beri berhemi vakti تقول يم ساعتي كده عم ذكر دورت كنت جالك وجهة الذكريات ez gelekî dixwînim gelekî hecê dikim em dema çavêjim berê em nedigihîştin gelekî mesela çavêjim Melayê Cezîrê heta ku min pirtûka wî dî çend sal derbas bûn yani ez çavêjim ji dema ku min êdî dîtin تكتين هوا xweş e ez gelê niha jî ez gelekî dixwînim paşê min bixwe êdî hêdî ji wan re müzik çêkir بله yên ku min dixwestin çêkirin çavêjim müzik باوركم müzik Ha, استجد çar eri çar stran yeminin bixwe بله müzik ya mine çar jî mamostê min Cavit Murteza oldu ne او زحمة وكيدن. كاوي هي جبالكو هلبس يعني قوتني وان جبالكو جدان واتي او جدان هنك دريجن تاو تشاوكر زحمتي دكشان ديواري لو اخترت موزيك تشيكر naqet ji ber ku ez wisa difikirim dema mirov dikeve wê dinyaya hanê bixwe bixwe tê بله nota jî bixwe tê yan jî belkî ji ber ku gelekî ez ketibû me nav ne gelek zehmetî nekişandin ji ber ku ew ji dilê min dihatin yani براستي ev jî tiştekî mühim e ku ji dilê mirov bê tu çawa bike tiştekî xweş bibe yani nabe ku herkes hecê bike nabe ku herkes beecibîne jî lê wê ciyê xwe bigire ez wisa difikirim yani
جبر کو مثلا بری کم اسمین داشتی تبیرامه لی بر هم اتر استیل جدایی یعنی او هنکی علی روجلات مده به دیگری ده او دوره بالا تکشان آنش و او بالا نه ولی سری ده گلکی سری ده müzik araçları geleki bağlamındakşan. Bu belki 18 sal beri dema nuh ders bu müzik ekleri bu 4 sal derbasmın paşe esineki bağlar bunu ser bu. O gelekimin guhdar kır gelek. Yani hiç guhdardık. Jukha tesira kam karan gelek sermem bu edemem. Nahaji ez geleki juan hazdıkım guhdar. Böyle saate gelek her komanda ki atışan kolektif. Rojlato sandı. Enerjiye cuda derdik heve holi. Tişten berhemen hoştur derdik heven holi. Yani ne vekme müzik geçeydik ne. Denecem hevdu şuara meşk çeydikin. Evji avayek xwezayî derdikeve holê enerjiyek xweştir, müzîkek xweştir. Ev jî tiştekî ez ji wê hez dikim. Belê. Evîdekî te çeko sajî bibî. İnşallah. Evîyeke gudar dikim. Ya êdî gelekî zehmet li cemet zanî mirov nikarin bên cem hev nikarin bixebitin jiyan gelekî tevli heve her away gelekî tevli heve. Êdî kêbîne cem hevdû tê çawa bixebite û bajarê mezinin em li bajarê mezin de rûdinin. Tu ji derkê here derekê 2 saat, 3 saat, 4 saatên pe derbas dibin yani. İstanbulê jiyandikî ji ber wî salat. Ji ber wî gelek zehmetiyên wê zêde nema xiyalên min nûsane yani ku ez. Evî dikin xeyalekê Dur bixebitin. Bak aranjör tip aranjör jî Harun Ataman. Koma revşen de Harun herkes finans dikeşwa. Ev jî şansê min bû ku hatibû Stenbolê. Min dît û min Buyu girt. Bernada. Müzika salak derbas ne bu? Her tişte xalas kral mı derxist. Peki enstrüman falan tabi xwe diyar kirin an tejê aranjör. Namın diyar. Tabi xwe diyar kirin. Xwe diyar ermanı tişên sadîsa rojlar ama tiştekî başê yani yani necbo ku bila cuda ben tiştekî sakır. Rastî. Belê. Hatta Harun got gule emve nexene me çitexin me çilexin yani ve em gitar nexene em piyano nexene em jve nexene min got tişnabe bila tişek jitune be ne hevce yani hani tane tembur beji kuji dileme be ku em vena baş nişan bidin bese yani. Yani aslında ne hevce ku orkestra mezinde orijinal ev müzika kurdi. Ada rengi müzika kurdi ev oradakiniz ver ku iyi rojlat, enstrüman rojlat gele bir karnanene. Le geldi çi fikri mesela gelek hünermend edi hem rexne jittin servialide belki gelek hünermend edme edi tarzar batsı dibejin ya rojlat rojavayı çedikin duyardı çi fikri. Ya emez gelek qalıbe min tunana ser nel ser jiyane nel ser müzik ez ne evqas qalıban da fikrim. Yani got ya divara em çedikin ne kes divara li berme datine. Em qalbe min tunane rastî heger mirov çawa dixwaze xwe ifade bike ew ifade kirin ve biçe ku dera ku dixwaze kare her tiştî çebike ne tiştekî xerabe fikra min lê divê tenê gitarê be lê xweş be xwe dengê xweş be mesela yani çavêjim gotin xweş be müzik xweş be baş rahattir wekî çi bike mirov bila bike yani divê çawa dilê mirov vere gelek wisa bike yani jiyan wisa yana jiyan derbas nabe tisan em jê sanîk dî gudar dîsa tamam karavan kerem ey karavan gerek emî stanj da gudar tamam ser çawa
آسمان من هر شبی آهوزنم گر صوفی از رادم زنه من دم زن آهوزنم از رادم زنه من دم زن آهوزنه ای کاروان ای کاروان ای کاروان ای کاروان من دزد شب رو نیستم من پهلوان کشورم من تیغ رو یارو زنم من پهلوان کشورم من تیغ رو یارو زنم من تیغ رو یارو زنم در قدسیان آسمان من هر شبی آهو زنم گر صوفی از رادم زنم من دم زن آهو زنم ساعت خوش gelek spas. ستانك فارسی بو بله یکی دن گورانی بو بله. ترکیه آذری جده بله، بله. او زمان همو تپرورده دیسن گلوار an çava hini vaz telaffuzu zahmete Valla herhalde hemin hineki ticari ecber ku ev bir salan ez guhdardıkım ve gidince yani carcaran min girt berda disa Jberusa tişteki sahaya. Ma ev guhdar kırın gelek tişteki vaşe. Nizanım. Hem sabejim. ve te gotunek nisan ya helbeste ki dibi edi navşkana bir berhama gülbahar sebep Sebep, edi evet. dibi dem buhure jiyan berdevam dike mirov de fikre ulemane an digere jiv maneviyeti peve de dest mirov de çi demine dile mirov jibo çi bir çi dibe bir çi ter dixwe jibo hesane yek rahat u despeke kinuye evlegerin jibo derketin arı sebebin min hene edi. Belli. Fazla sabah başta güzel bakın dibi edi. Edi albüm halas bu. Ben hem iki jişka sebebi. Belli. Belli. Ev sebep jüve helbest ederk etme, jüvür girt. Belli. Füzuli düve helbest eder veje se çabu demaz hatim ve na dema adem çabu ya. Ha dema esketim eşqa periye ki Belli. min zani ku adem çma hatiye ve dünyayı. Min sebep avê fêm kir. Belli. Paşê dema me ev helbest û xwend
مرۆڤ fikre û gelekî bi tesîr bû ev mesela li ser me. Dema ez bi Tirkî bêjim belkî baştir bê fêmkirinê. Mirov difikire rastî jî belkî jî adem tenê ji bo eşqa periyekê hatibe vê dinyayê û belkî her tişt ev be yani. û me got bila navê vê jî sebeb be ev bibe sebeba me ku em dîsa dest pêkirina û Sebebek baş şey bu. Mirov difikire li ser gelekî li ser jiyanê difikire li ser her tiştî difikire û rastî jî êdî mirov dixwaze tiştê manedar di jiyana mirov de bêtir hebin. Maneviyeta mirov bêtir zêde û bi qewet bibe wekî din niha mesela şerek gelek qîrêj û mezin berdewam dike tu mirov nikare hinasayek hilbigire yani. Divê hinek maneviyeta mirov bi qewet bibe ku hinek rahettir jiyana xwe berdewam bike û ji peşê rojê re tiştekî din jî ku baş be bihêle. Wisa jî ev jî çîroka me ye em wisa bêjin. Gelek baş şîrokek baş e. Em dixwazî sewerim serî te got gîtarê dest pê kir. Nava ez bawer dikim tu niha bi enstrûmanek din jî mijûl bêyî. Gîtar çawa û tenha û berdam dikî û enstrûman te yan nû. Vallahi ev çend sal berê bû sala 2002 anca mirov çi qas dikeve nav tiştekî û qas derdora xwe bêtir dibîne. Ev müzik jî tiştekî wisa ye. Berê me gîtar dizanî, bağlama dizanî û dahol û tiştekî wisa dizanî. Ev biçûk bu dünyaya me. Em ketin nav vî karî û mezintir bû enstrûmanên din, tarzên din nasike dema tu nasike acivandinên te jî diguherin yani. Em jî tiştekî wisa çêbû tesîra kemançe gelekî li ser min bû kemançe îranî niha erde şîrkamkar jî vê dixe. Min got ez dixwazim vê lê bixim. Lê tut derfet tune bûn İstanbulê vê demê Türkiye gelek tiştekî acêbe yani hani mamoste belkî hene ama li rûyê te nanerin qet perwerde te nakin yani tişte pozbinin hinekî. Hin jî wisa ne berê jî xerabtir bûn. Vê demê jî min dixwest ez têkem konservatwarê min got heger nebe ez ê biçim Îranê ji xwe re perwerdeyî bibînim. Min qezençek ez çûm Îranê. Sê çar heyvan li wirman. Min wisa hêdî dest pê kir. Min mecbûrî biçekî ji de ji gîtarê berdalê ev ne tiştekî erênî bû rastî mecbûr mam hinekî. Min wisa dest pê kir paşê min goya min navberek mezin da divê demê hiç lê nexist. Min par dîsa dest pê kir. Niha ez lê dixim keyf xweşim bi kemança xwe re. Em gelekî li hev dikin. Ama hatı bernamek edin inşallah. Heta carek edin. Em keyf xweş bibin goşta guda bikin. Ji xeynî wê jî hem dengot pir dualî wê jî de jî pir alaqadar de wê jî xwendina te yani duyalê diyarê ji xwe û wekî din jî sînema. Tarih sinema de jî du sê filmên başûr de sinema tu lîstî wek lîstikvan dixwazin nekî wê jî te guhdar bikin. Valla ev hinekî serê min xistin belayê wisa. Yani gotin Hesen cara yekem ji min re got û gelekî got divê tu hebe yani. Rûyê te gelekî sînemayê nizamçî. Pedî dikim rastî. Rast gotî diyarî de. Min got wele bine ez bêm jî ez ne lîstikvanim heger ez nikaribim paşê ji min re nebêje Gulbahar ev çi ye. Ez vêna serî de ji te re bêjim ku tu vêna wisa qebûl bike ez dibêm ya na ez nayêm yani. Got tu çawa bê were ez te qebûl dikim. Ez jî çûm. Xweş bû deneyîmek xweş bû. Te perwerdeyî nedî? Na. Dêdek te dest bi Valla ma ez ketim nav. Xweş bû. Xebatên xweş in. Valla hêla hunerî hemû ez bêjim. Xebat ku mirov bixebite û bikaribe jî ku hinekî dikare xweş e. Rastî jî xweş e. Gotekî jan zehmet tira müzik an sinema yani her du jî ji xwe zehmetî wê hene lê ya sinema tiştekî wisa ez berî wê nizam ev demê prodüksiyonê hene û senaryo nivîsandin heye û kast û nizamçi hene tenê ez xwe wek lîstikvan bû. Du siyah heyva tu tenê li wir dimîne yani. Jiyana te din hemû diçe. Tune.
و وکی دنجی یه پیش کامera هوالندن falan ev gelek grand xabitin yani karavan gelek zahmet ebrasti. Le müzik tişteki say dve hertim heve. Dve tu hertim bi xabite. Az mesela hattım ve dere hafta kelbir biminim az biçim mali ve destemin çava be. Dve az runem 8 saata 7 saata bi xabitim ku hatta hineki destemin vebin. Dengemin hineki vebe. Dve müzik tişteki say dve tu hertim bi xabite. Le hamu zor zahmetim herkes her tiş bi زحمتی نه راسته. النهار خوازن قلیباته یا من قلیبات دارد کم یا برهمی یا کمی بود. ام هر تماشا بکن دارم باخرم سر. کلام قلیبا قلب بهار خفجی یا من بوره.
بله گلبهار مبهره خلیباته مم تماشا کرد راستش خلیبه کلی خوش چی بویه خواستم دیگه سر خلیباته باخبن دل کوکشاند Hasan Kışan. بله Soza İzmir'e bu hinve de demam filmi de. فیلمات تگو ادی خلیباته شرط yani Eri. İzmir'e kışan. Çünkü de hoki lurme kışan. بله من دخواست از با مم چک بکم جبر کو ev maliken Ahmedi Khani tesiravi gerekli sermin jeheye yen kudukhuyun serman jeheye maliken ku dema mem diçe rahma khodi zinduyi de dibêje min xwast ku ev stran yekemin be û paşê min dixwast êdin jî çê bikim lê mixabin her fikir nakeve jiyani Belki hinsama belki nizan هی تم گوتن مبکری ام دخوازن که سر خبات انت پروژه انت باخرن یعنی حتی چه خبات دیگه پروژه انت هنر لیالده کاتی بیش جار جاران از و هنک حوالین خودم جن هفدو konserim buçuk çeydikin. Vaki dinci xwa dixebitim. بله Ama van evde si haftaya ez dikarim bejim fikreka u sahaya ku dve zalu mekedim Edi fikir dest Edi fikir dest fikriye tamam neket diye pratike. بله Le ev fikir edi xwa nişandı da ku dve az tişteki din berhemek edinci edi çebikim vaktavi hatiye ve go. Nazı serdi fikrim. Belki hemen az nikarbim çebikim. Ev tişteki cudaya çünkü. Le ev fikir edi dijiyanamın da ya diseremin de ya. O vakidinci هناك proje هنه براستی لی هین نکتنه yani نکتنه ناف خبرته جبر بی نه گوت نوان تو manaya ve tüneye bir fikram. Usaya. Peki ve proje de yani ve albümü disa sil tarzata ve de fikir an cüda bunu eklet xwazı biki. هناك car caran ez bejim ez ten strane xwe çebikim. بله Yen kumun nivîsandine hem gotunên ve hem müzikê. Car caran jî dîsa dilê min diçevir. Nizanim hin ev bir yar min nedaye bi rastî. Lê herhalde ez dibêjim çawa kîjan bejî ve ez ê hinekî sadetir çebikim. بله Dimejiyê min de ev heye. باش یا وقتی تا گویی یعنی او راستی جی سرانه کو مثلا طبقانی وی ساندن موزیکین گوتنه وان او جی استیلوان bir rengi yani Eri fikramın nusay nizanım dibe hinek bu huyunu yani göhtar bakın nusa bejim mürez nizanım hani bu kendi karım bejim stilaman nusaya le ne gerek ki cudaya راستش بکن yani Ne o gerek fikir ki vaktan cudaya. da dişe sararlı ki edi ama gerek başka gerek sistemi sadece hem راستش Türkiye'miş belki Ereki. o rengi ki nav müzika kurdide hey em ketna müzika kurdide qazın bisa duyarlı de belki demek derece kare müzik edik kare çandı hüner ki gerek hali de jit hani balata dikişine duyarlı de ha çandı hüner kurdi müzika kurdi ça asık çava da dvine yani gote çavayı emez gerek ki peşketi ez ve de fikrim Beli. ve de cami peşketini jide gerek tişten xarab şey hene mixabın o ev tişten xarab car caran dikevin ber ev tişten ku gerek Baş. baş şey dibin Mirov ji ali de hinekî xemgîn dibe bi rastî ji ber ku dema mirov bêje muzîka kurdî tiştekî gelek mezin e Beli. û divê tiştek bêne rûniştandin heger tu tiştek xerab nîşan bide û mirov wê fêr bibin êdî tu guhertina wê gelekî zehmet e wek muzîka arabesk çaweket nav jiyana me û em nikarin jê derxin ew jî tiştekî problemek û saye divê mirov hinekî bi diqqet bere rastî yên ku muzîkê çê dike û yên ku nîşan dide berheman derdixe divê li ser vê nuqteyê hinekî bifikirin wisa karan çê bikin lê ema em ez gelekî baş Heviyê me dibînim jî hene. heviyê min hene û Rastî gelek jî. tiştên xweş tên çêkirin her tiş ne xerabe yani her tiş hem Em karın ve çava da bas bakın mesela vakite goti gerek hani idi gotuna şaş dibijin hani müzik vakite goti arabesk gibi kartinin em karın çava verir mesela Te
Mesela yani bu kadar bejim ki her tu tişte rast şevke rastiye dernek eve ve hedi herkes. Yani dibit hani ev şu diyar yani müzika kundi şu diyar. Evet, Stilen yani- ve tarzın ve makamen ve diyarın. Mırov gerekli kolim bir kevrasıcı Hele kolim bike o bu xwaze ya rast şevke. Beli. O riya xwe ji bo popüler bûnê ji bo pere ji bo wekî din riya xwe şaş neke. Evet işte ve yani. Ya her rast ev yani. Yani hani- ev çanda popülist rastıcı gerek işte xerabtık. Yani Emji Her terlisten gelişen de. realide. Demam pür zu hareketi Halas bu. rastıcı. Edi yani akaptının çiten gerek mürser bak ve gerek hene rastıcı olsa. Liyem gerek spas ki bu tevli gerek buna ta gel spas. peyamek tedavi habe mecbur tamaşmanın xwe peyamek tedavi bigirin. Durazi bigirin ev sanata bixedine. Ke ez jî gelek spas dikim ji bo davetkirina te. Gelek spas. Ez gelek keyf xweş bûm. Bi naskirina te jî ez Em keyf jî xweş wisa. bûm. Ji bo bername te jî ez serkeftin Gelek dixwazim spas. wekî din jî ji gelê me re jî ez sebir dixwazim. Rastî. û bila hêviya me winda nebe. Wekî din jî tutişnayê zimanê min ku ez bêjim ji ber ku ez gelekî tige dibim car caran. Divê rojên bi hêvî ez ji wan re dixwazim. Em gelek spas Ez ki jî bu tevli gelek buna ta spas xebatên darim, de gelek serkeftin spas dixwazin. He xebatên nu de hevî dikim me hevdû bibînin. Ez xatirî xwe bixwazim durem ev sanataya şev û roj Roz. Belê. Em bi qedînin. Belê temaşevanên hêja rastî jî dema me pir zû herikî wek Gülbihar gotî. Hêviyên dilê me bida her tim germ bin. Rojên xweş li benda me em dibêjin heta heftekê din bi mêvanekî nû em ê dîser pêşverî we bin. Roja şemiyê saat 8 êvarî li Tirkiyê nihê êvarî û karin dubare bername me temaşe bikin. Em dibêjin bi xatirê we dem baş. Kenim ke Gülbihar. Spas. Fetaya pirime yandı bir her verdin aşık
دم